Sîstemê prepaid yê pêdana kahrebê bo bazarê Dihokê dihête girêdan. Prepaid an ku dana parê karebê ya pêşwext. Hawlatî dê bi xwe kartê kirît heta kareba wî dihêt. Belê dê bîte xwedan 24 amperên kareba nîştîmanî bo mawê 24 demjimêra. Di plana rêveberiya karebê de ye qonaxa êkê sedê zona bazarê Dihokê bikene ev sîstem e. Vê çendê jî xwedanên dukanan keyfxweş kirîne. Çunke ji du layenan mifadar in. Ya êkê dê bine xwedan karebeka 24 demjimêrî ya nîştîmanî û ya duê qebarê wî parê berî niha da kareba muwalîdê û ya nîştîmanî niha dê kêmtir den bo vî sîstemî. Me 70 amperê dikare bêt heyn. تقریبا ما مليونك و 400 مليونك و 350 مليونك و 300 تقریبا حق کاره با مول دايما دان. بس ویگاوی کاره با اف سیستم ویگاوی کاره به چه بیده بیده 24 ساعتی. اكيد گرک باشته بید. کاره با مول دی ما مليونك و چک دان. تقریبا اوه کاره با عام جیم 300 400 اوه نزدیک مليونك و 600 700 هزار ویگاوی دی بیده 24 دمش مراده هبیتن. از بارم ان شاء الله دیگه باشتر بیدن. هیوادی 3 میلیون و 300 400 بس مولیده دا و یه عام جی په هر میلیونه که میلیونه کو تشتکه و 4 میلیون تشتک تقریبا. جاوی گاوی بیت بس عام نیواوی حقی علالا مستعدین هم ممنونی. ونوکه راستی اف پینگاوه گلکا باشه یعنی هشتا سیستم کار نهاتیه بس ایشالا ده گلکا باش بید. وەک ئەم وەزارەتە کارەبێ مەهەمیە دەهاتیە دیراسە kirin. Rêveberiya dabeşkirina karebê dîvçûna vî sîstemî diket bi şêweyekê meydanî digel wê kompanya cêbecêkar. Piştrastin ji serkeftina vî projeyê. Çunke li gor gotina wan li gelek welatên cîhanê vî sîstemî bi kar tînin. Di vî sîstemî de ew bargiraniya qerên karebê li dev hawlatiyan namînît û rêja mezaxtina karebê dê kêmtir lihêt. Di encam de dahat dê zêdetir lihêt. Prepaid ew dana para pêşwext karteye me modemê daynevê dê daxil ketin رقم سریه هی dê çirî çisîkê و dê bixwe daxil ketin. نسبت بهای کاربê عینی خۆیە بدل نابی نایتە گۆڕین. نسبت مولیدا لجنەکە تایبەتە هەی dê بریارê پێدەت پشتی ئەف سیستەمەت کەفتە کاری دا چارەسەرەیە ئان چارەنووسێ مولیدا بریارê پێ بدەت. Ev sîstema dê sergirî dikare bo Kurdistanê ya Dihokê dê bîte 24 demjimêrî. Hemî dîrasat an vekolînin me wek wezaret wek rêveberiya belavkirina karebê ya giştî me yêtkirin û înşallah dê sergirîtin. Niha ev amîre bê beramber li ser hawlatiyan dihêne dabeşkirin. Çendîn saxletên asan bo hawlatiyan di nava vî amîrî de hene û hawlatî heta radeyekî kontrola kareba mala xwe biket. Huner Reşîd, Rûdaw, Dihok.